Silav û rêz temaşevanê hêja, em di bernameya Kurdî hîn dibim de dîsa li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja di dersa borî de em li ser dîsa daçekê Kurdîn sekinî bûn. Mijara me xilas nebûbû, em dixwazin îro ji wê mijarê dîsa dewam bikin. Heval hûn jî bi xêr hatin. Xêr hatin mamoste. Hûn çawa ne? Baş im. Jî baş im. Baş im, spas dikim Xwedê ji we razî bê. Belê me got em li ser di sekinîn, em li ser ji sekinîn, li em li ser van daçekê kurdî sekinîn, em ê îro li ser bi û bê sekinin. Belê. Belê. Me got çi dîsa di kurdî de. Daçek. Em dîsa daçek binivîsin. Dakena temaşevanê ku ji nû lê dimeyzênin zanibin. Belê me got çi daçek bi kurdî em dibêjin. Edat. Maneya bi tirkî edat. Me got daçek çi çi wezîfeyê dikin? Di nav hevokeyê de peyva bi hev ve girê didin, maneyê didine peyva em karin bêjin. Ew bi xwe jî maneyeke wa heye ama tedî ne ewqas maneya weke va navê dî ne weke wa ye. Belê me got çi em li ser li, ji, di em wa sekinîbûn. Em ê îro jî li ser bi bisekinin. Bi bi kurdî ev jî daçekeke gelekî tê bikaranîn. Pêvekek heye em bi wî re tevlî hev nakin. Maneya bi tirkî çi ye? Bi. Em karin bêjin du maneyê wê hene. Yek em dibêjin çi? Vasita. Ya dî jî em dibêjin bîrlîktelik an jî beraberlik. Bîrlîktelik. Belê di kurdî de bi em karin bêjin di wezîfeyê wê, di maneyê wê hene. Belê em çawa dibêjin, em çawa bikartînin nav hevokê de? Dixwazin mînakê bidin. Em bi hev re çûn malê. Em bi hev re çûn. Belê. Em bi hev re çûne malê. Belê. Li vê dirê me çawa bikaranî? Bi kîjan manê? Bîrlîkte. Bîrlîktelik. Ne weye? Vê dirê em karin bêjin bîrlîktelik. Me bi vê manê bikar anî. Mamoste dema ku bi merî bi kar hûnî rê jî mecbûr e ku were. Em karin bêjin ne her dem. Carna jê tê, carna jê nayê. Wextê ku rê hat bi piranî maneya bi hev re diderkeve. Yanî mesela em got çi? Em bi hev re çûne malê. Yanî bi tirkî birlikte eve gittik. Maneya wê ji ber ku rê hatiye. Yanî em dibêjin çi? Bi û re. Bi hev re, bi Ehmed re, bi hevala re, bi bi birayê xwe re. Em karin bi her şeklî bêjin. Yanî birliktelik. Em dibêjin çi mesela? Em an jî ez bi zarokan re bi zarokan re çûme nav rêz. Belê. Me got çi? Em, ez, ez bi zarokan re çûme nav rêz. Yanî çawa? Birlikte, bi hev re. Ne weye? Belê. Zarok. Zarok çi ye? Çocuk. Çocuk. Zarok, çocuk. Rêz çi ye? Bi rastiya vê em dibêjin res. Ne weye? Res. Res çi ye? Res bağ bahçe. Bağ. Bahçe. Bağ. Yani bahçe jî belkî lê çêtir bağ. Yani dera ku lê tirî çêdibe. Ne weye? Tirî. Belê. Tirî çi ye? Em ê jî binivîsin. Üzüm. Üzüm. Tirî, üzüm. Belê. Lê wextê ku em em zanibin ku ew rez kîjan rez e, yê ku însan em jê re dibêjin ew jî zanibe kîjan rez e, yanî rezekî mueyen bê, em dibêjin çi? Rêz. Ne wê ye? Yanî ji ber wê yekê ev ê hate serê. Yanî maneya wê nayê guhertin, li gor hevokê tê bikaranîn. Wextê ku em zanibin yê li pêşberî me jî zanibin maneya wê çi ye, em bi wî şeklî bikar tînin. Ne wê ye? Mesela em nabêjin, em dibêjin çi? Em dibêjin bajar. Mesela em dibêjin Amed bajarekî xweş e. Ne wê ye? Lê ku em bême çine bajar, em nabêjin em ê çine bajar, em dibêjin em ê çine bajêr. Yanî ew bajarê ku em biçinê ez jî zanim, tu jî zanî kîjan e. Ne wê ye? Yanî li derdora Cizîrê ew gund û em karin bêjin navçeyê wê derdorê dibêjin çi? Dibê em ê çine bajêr. Yanî em ê çine Cizîrê. Nabê em ê çine bajar. Belê. Me ji wê yekê me got nav rêz. Mijara me ne ev bû. Me got çi? Ez. bi zarokan re çûme nav rêz. Yanî Mamoste mesela di vê hevokê de hev peyvê ne bikaranatî nehat. Belê. Yanî li gor em bêjin hevokê tê. Mesela me got çi? Em bi hev re çûn. Li vê derê me Me ti kes belî nekir. Me yanî yek ku em bi ware çûn kî ne? Me ji ware me enak ev belî nekirin. Yanî em nizanim kê re çûne. Em bi hev re bîrlîkte. Lê gelek cara tê ku ev navek tê navbera we em hev bi kar nayînin em dîsa karin bi hev re bînin. Mesela em karin bê çi wî wextî hevok tê guhertin. Mesela ez û zarok bi hev re çûne nav rêz. Em karin vî şeklî jî bêjin. Yanî em karin halê jî bêjin. Mesela ez û zarok bi hev re çûn. Yani em karin vî şeklî jî bi kar bînin û em karin hev nebêjin jî. Tenê em ez bi zarokan re çûm. Tu bi min re hatî. Tu bi min re hatî. Bi min re. Belê. Yani em karin bi vî şeklî jî bi kar bînin, em karin bi vî şeklî jî bi kar bînin. Belê. Piştre me got bi tenê tê bikaranîn, yanî ne bi rê re, bê rê, bi tenê. Bi wî şeklî em dibêjin çi? Maneya wasite didê. Mesela dibêjin çi? Bi tenê. Wek em bê çi? Dibêjin ez bi trampêlê hatim. Belê ez bi trampêlê hatim li vê derê maneya çi de wesîta. Ne bi tirkî em karin bêjin vasita. Belê em ez bi trampêlê hatim. Trampêl çi ye? Trampêl em karin bêjin erebe. Bi tirkî araba. Kurdiya carê tenê di kurdî de em dibêjin erebe jî em kar tînin. Lê ya rastî ya em bêjin ku di kurdî de tê bikaranîn trampêl e yanî ji bo hemî yanî na em bêjin bi giştî vî karî vî navî bi kar tînin. Yani ev jî ne ku îro hatiye dîtin ez karim bêjin belkî nêzîkê 100 sal paşeroja vê peyvê heye. Trampêl ji berê de yanî bav û kalê me bi kar tanîtin. Yanî carê ne kes nedigot erebe digot bi trampêl. Belê ez bi trampêlê di vê dirê û dîqet bikin bi tenê hat. Mesela em dibêjin ez bi trampêlê hatim. Yanî wek ez bi trampêlê siwar bûm. Yan jî ez tu bi hesp were. Tu bi hesp were. Yanî Sen atla gel. Sen atla gel. Wasita. Niha ku tu bêjî ez bi hesp re Hatim yan jî tu bi hesp re were ev xelet çêdibe ne weye. Yani bi hesp re were yani weke bê her kim di rex hevdû de birêve diçin dimeşin ne sanki. Lê ne bû şeklî ye yani însan li hesp siwar dibe an jî li terampêlê siwar dibe an jî li teyarê siwar dibe ne. Dibêje ev teyarê çûm bi. Yan jî dibêje çi min min ev bi bi kêrê Kêrê qeşart. Belê. Li vê dirê dibê çi? Dê min ev bi bi kêrê qeşart. Çawa qeşartiye? Bi kêrê. Yanî ev bi ji bi fêm dikin ku bi kêrê ne bi bi dasê, ne bi tevir, ne bi bivir, bi çi Hesen? Kêrê. Bi kêrê. Bi kêrê biha xwe qeşartî. Bih çi ye? Bih çi ye? Qeşart çi ye? Bih çi ye? Qeşart çi ye? Bih çi ye? Bih ayva em dibêjin ne? Hinek dibê bih, hinek dibêjin bihok. Ayva. Bi tirkî. Qeşart, qeşart jî em dibêjin soymak. Qeşart, soymak. Yani çawa soymak? Diqaşûla wê ser dibê ne? Qaşûlkayê ser dibê. Yanî ku dibê soymak ne ku şelandin, ne xapandin, ne vî şeklî. Qeşart. Hinek jî dibêjin çi spîkirin. Yanî ji dêla qeşartinê. Dibêje me me ev xeyar spî kir. Yanî min qaşûlkayê ser bin min qeşart. Vî şeklî jî tê bikaranîn. Belê. Wekî dî em karin bêjin bi şekline dî jî tê bikaranîn. Ne, meselen bêjin çi? Em bêjin bi min. Bi min ev ne rast e. Bi min ev ne rast e. Li vê derê çi mane daye? Bence. Bana göre an jî bence erê. Bi min bence. Belê. Yan jî em dibêjin çi? Biya min. Em dibêjin ew ye. Mesela biya min bê. Biya Biya min be. Biya min be. Çi bêjin? Biya min be, tu jî bê. Biya min be, tu jî were be an jî tu jî were. Li vê derê dibê çi? Yanî bence. Bence sen de gel. Biya min. Li herêm ne jî dibêjin çi? Dibê bi a min. Yê nayne bikaranîn ne. Ne. Yê bikar naynin. Sadece ayê dibêjin. Dibê bi a min tu jî were. Yanî ev li gor tercîha însan e. Dikarê bê ya jî dikarê bê a jî. Ji ber ku dengdêrek bi tenê gotinayê zehmet e, em yeke bêdeng jî tên ne cemê axlebe. Dibêjin bi ya min be tu jî were. Bi ya te bê ne. Dibêje yan jî dibêjin çi mesela gelek care dê û ba dibêjin zarokê min kên min. Bi ya min. Nakin. Nakin. Yani beni dinlemiyorlar. Tirkî ne? Bi ya min nakin. Bi ya yî kirin yani yê ku guhdarî bike weke wî bike. Belê. Ez hinekî jê bim ji serî de. Em ê êne bê. Belê bê jî di kurdî de gelekî muhîm e, gelekî tê bikaranîn. Bê. Bi tirkî em dibêjin çi? Sus sîs. Bê. Sus. Sîs. Yanî maneya neyînî dixê nav hevokê de an jî nav peyvê de. Yanî peyv jî bê, hevok jî bê maneya neyînî dixê nav de. Wek em dibêjin çi? Mesela dibêjî helbesteke dibêjê çi? Ne. Stranekê de dibêjî bê te nabe. Bê te nabe. Straneke wisa bû ne weye? Belê. Belê. Yani çawa? Yani ku tu tune be jiyan na derbas nabe. Yani em nikarin bijîn bê te. Belê. Başka? Hûn mînakî bin kerem ke. Nexweşiya wî bê derman e. Nexweşiya wî bê derman e. Nexweşiya wî bê derman e. Belê, nexweşiya wî bê derman yanî dermanê tune ye, ê çawa bê wê bimire. Bimire. Heke rast e wisa bê ne ye. Nexweşiya wî em ji vê zanin ku ev zilamek e ne ye. Mêrek e ne jin e. Belê, nexweşiya wî bê derman e. Em nexweşiyê binivîsin. Nexweşî, hastalık. Hastalık. Belê. Wekî dî Hesen tu karî Wala tu bêkesî digo. Dibê tu bêkesî. Evet. Tu bêkesî. Belê. Helbestvanekî Kurdî hêja gelekî di di vê mijarê de beyteke xweş nivîsiye ez ê jî binivîsim. Gotiye çi? Gotiye kes ku bêkes nîne kes ku bêkes nîne cara her kesek cara her kesek tê carekî bêkes im Cara neçaretê tê li çara min were. Belê, kê nivîsiye? Seyîda Ebdurehman Durre nivîsiye. Gotiye kes ku bê kes nîne, nîne Çare her kesek tê carekî bê kesim çare neçare tê li çara min were. Çawa gotiye bê du care gotiye bê kes. Kes jî çawa sê çar car ne kesek, du, sê. Çar çar pênc cara kes jî bi kar aniye ne sinetê tekrîrê tekrarê bi kar aniye. Belê yanî bê di kurdî de gelekî tê bikaranîn. Ez dixwazim mînakekî dî bidim ji mewlûda Mela Huseyînê Bateyî dibêje çi dibe ew xwedayê ew xwedayê bê nezîr û bê nezîr û Zulcelal bê bê mîsal û bê heval û bê heval û bê zewal. Belê, gotiye çi? Ew Xwedayê bê nezîr û Zulcelal, bê mîsal û bê heval û bê zewal. Ew Xweda çawa ye? Hem yê benzerê wî yê ku dişibênê ti kesî wisa nîne û hevalê wî jî nînin û benzerê wî jî nînin û ti cara zewaliya wî, tunebûna wî, mirina wî jî tune ye. Wek hûn zanin di Mewlûda Mela Huseyîn de. Ferqa bê û ferqa nayê çi ye? Na em karin bibêjin yanî tirî çawa em bêjin? Mesela em bêjin Ehmed naçe. Yanî çêtir tê cem lêkera tê ser fiîla û bê tê nava tenê axlebe. Yanî ti pêşiya nava em bêjin yanî bê û ewa dî ne weke hev in. Yanî mesela em dibêjin çi? Bê şekir. Yanî şekir tê de tune ye. Maneya vê ev e. Lê ku tu bêjî mesela Ehmed naçe Yani bi tirkî gitmiyor. Yani maneya wê ya wek bê zita wê derxê. Terza wê derxê. Yani tu nayê tu nayê lêker tê. Yani piranî. Piranî. Lê em çawa bêjin najî mesela car cara tê nava pêşiya nava wa jî neyînî dixê ama çêtir bê ji nava re najî ji lêkera le ji fiîla re tê. Belê. Me got çi? Cîhat te ti jî mînakê me bidim. Bê, belê. Jiyan bê edalet nabe. Jiyan bê edalet nabe. Jiyan bê edalet nabe. Belê. Jiyan bê edalet nabe. Lê bi rastî cana jî bê edaletî çêdibe ne weya. Yanî wextê ku edalet hebe di dinyayê de jî nexweşî înşellah zêde nabin. An jî Carna yeke dî jî heye weke vê, ez dixwazim wê hevokî binivîsim, dibêje çi? Bê ziman jiyan nabe. Jiyan nabe. Nabe. Ev jî sloganeke Kurda ye. Ne Hesen? Yani ji ber ku Kurd hez zimanê xwe dikin, li zimanê xwe xwedî derkevin û dixwazin hê jî li xwedî lê xwedî derbikevin. Gotine çi? Gotine bê ziman jiyan nabe. Belê bê edalet û bê ziman jî belkî jiyan çênabe. Çêtir çawa dixê nav neyîniyê, maneya neyînî dixê de heval belkî hatiye bîra we bêkeke dî jî di kurdî de heye lê ev û ew ne ew ne eynî ne. Mesela dibê ez ê bême cem we an jî Ehmedê bê ew û ev ne yek in ew li maneya hatinê ye. Ne wê? Ji min re bibêje Bibêje. Bibêjim. Ji min re bibêje. Ev hev peyva li bêyê çêdiye. Mesela dibêjin na bibêje. Çawa bêjin? Mesela dibêjin bibêje na. Bi pêveke emir e. Yani dibêjin wextê ku tu emir didê însanekî tu bi. Mesela dibêjin çi? Bike. Bixwe, bibe, bide. Te fêm kir? Bêje. Ev peyv mesela bêjin çi bêje di vê de ku bi nebêjî dîsa di maneya wê emir tê de heye bêje. Lê îdî cana jî em çêtir em qewîn dikin em dibêjin bibêje. Yanî ti eleqa vê vayê dî pevre nîne. Belê bike, bixwe, bibe, bide. Ev pêveke emir e. Wextê ku em tênine serê peyvê em emir dikin. Mesela ez dibêjim cîhat bixwe, bide, bike. Yanî bi vî şeklî tên û peyvên jê jî hene bi tena serê xwe jî maneya emir dua de. Mesela ez dibêjim cîhat were. Di vir de bi nîne dîsa emir heye. Ne weye. Lê êdî bêje, mesela dibêjin bêje dîsa emir heye tê de. Ama ji ber ku qewîn dikin, çêtir saxlem dikin, dibêjin çi bibêje. Yani ev çika vê bê wê bi hev re tune ye. Lê ewa ku dibêjin mesela Ehmedê bê ew maneya wê hatine. Yani belkî ew çi ye bê yani biwere. Bi were yanî gele gel Amerîkê pê êdî em karin bêjin ev bi ev ketiye ev nakê bi hev ve çêbûye gotiye bûye bê yanî bi çikê hatiye guhartin. Bi wê hatiye gotiye bûye bê. Yanî weke ku em dibêjin mesela çawa dibêjin lê weke me gotî li wê bike wê lê lê bike. Yan jî em dibêjin pê bixe em dibêjin pêxe. Ew jî bi hev re malûme gelek car e piştî hezar sal piştî sedsala ew peyv bi hev ve têne girêdan gelek car e. Belê di vê mijarê de min dixwazin çekî dî bêjin. Ez dixwazim ji ji Feqî Teyran jî mînakekî bidim û ez xilas bikim. Gotiye Feqî Teyran gotî eşqê gelek sewda kirim. Bê mal û bê bê mal û bê mewda kirim. Nûra çira Nûra çira winda kirim. Mûsayê Umran im ez. Gotiye Feqiyê Teyran rehma Xwedê lê bê gotiye eşqê gelek sewda kirim bê mal û bê mewda kirim. Got yanî mal û milkê xwe min hemî winda kir ez mame bê mal û mewda. Belê bê peyve em karin bêjin daçeke kevna di zû de di kurdî de hatiye bikaranîn. Belê mijara me ya daçeke xilas bû. Me got çi di kurdî de? Me got di heye, li heye, bi heye, ji heye û bê heye. Belê ev daçek di kurdî de gelekî têne bikaranîn. Belê. Tiştek min pirsin heye divê ji vê mijarê? Na mamoste. Belê. İnşallah me derseke dî de dîsa bi hev re bin. Belê temaşevanê hêja em di dersa xwe de em gihane dawiyê wextê me xilas bû û me îro mijara daçeka jî xilas kir. Ez dixwazim dîsa bên me bîra we ku bernameya me Di Kure TV de jî hûn 24 saeta hûn kengî bixwazin hûn karin guhdarî bikin. Wekî dî jî tekrarê wê jî dubareyê wê di televîzyonê de jî derkevit nav hefteyê de. Em dixwazin hûn temaşe bikin û pêşniyariyê we û rexneyê we hebin jî em dixwazin hûn ji me re binivîsin, hûn ji me re rê bikin. Belê temaşevanê hêja heta bernameyeke dî em ê dîsa bi hev re bin, bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.